Li kampa Kewregoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê jî piştî yekem xola lîstika karatê û taekwondo bi dawî hat, doh merasîmên dabeşkirina bawernameyan li ser lîstikvanan birêve çûn. Nûçegihanê Rêbaz News da zanîn ku doh merasîmên dabeşkirina bawernameyên heftê yarîzanî ku ji nifşê zarokan e, ji beşê Kemera Zer e, ji Akademiya Rojava ya Taekwondo û Karatê derçûne, birêve çûn. Nûçegihanê me herwiha bal kişand ser wê yekê ku di merasîman de ên derçûnê de Rêxistina Kewregoskê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û hejmarek ji penaberên Rojavayê Kurdistanê amade bûn û leyîstikvan ji aliyê rêxistinê ve jî hatine xelatkirin. Em gelekî kêfxweş in ku ev tilabê hanê wilo di vî wextê teng de pêş ketin û hêviya me ji Xwedê heye hê jî înşallah wê hê jî pêşketin hebe. Heftê ev nêz hîzamê xwe standin, necihîn, pêş ketin û îhtîfalek me ji wan re wilo çêkir. Yanî kêfa wan jî tê, manewiyatê wan jî bilind dibin û ehlê wanê jî Hê bêhtir teşcî û dilê wanê hê bêhtir kêfa wanê xweştir tê. Navê Partî Dîmokratî Kurdistanî Sûriya texrîca va zarokê me yê penabera bû Nadiya Riyadiya me li kampê û em serkeftinê ji wan dixwazin em dibêjin pîroz be ji wan re.